Slahurez, ez pir ke xweşim ji ber ku albûma min a yekem a muzika Kurdî di demek nezik de derkeve. Ev 3 sal û bi tenê xwe li ser vê albûmê dixebitim. Ji bo temamkirina finansmana albûmê bi kampanyayê dest dikir. Di çarçoveya vê kampanyayê hûn dikarin siparişa xwe bidin ji bo CD ku jî aliyê min va imzekirin. Êdî CD zêde neyene guhdarkirin, hûn dikarin vê CD wekî biranekê bibînin, têda wêne û gotinên stranên û wergerên wan hene. Albûma dijital jî heye û diyariyên din jî hene, wekî kartpostal, defter û saz û video bi taybetî. Bi xêra pereyên ku ji ber siparişan hatine dayên, ez ê bikaribim pereyên ekîba ku li ser vê projeyê dixebitî biqedinin û hilberîna CD'yê finansê bikim. Ji wextekî dirêj